پشتی آزادکردنا آلیه چپê bajarê Mosulê roj bo rojê nehîniyên çekdarên Daeş dihêne aşkerakirin. Li taxê muhendisîn ku dikevîte aliyê çepê bajarê Navhatî çendîn kargehên çêkirina çekê destkir dihêne aşkerakirin. Ev kargehe di nava taxên sekenî da hebûyne ku malên mesîhiyan û ew kesên awarebûyne Herêma Kurdistanê dê hatine bikaranîn wekû zîndan û umbar û kargehên çekî. داعش دست خودانا بو لسر تاخا مهندسین او مالکه جدو قاتا پیکاتیه و هر قاتک انبارکا تایبت درست کر بو بگور زانیاریین ما او زندان بو هر جورک تایبت بو به تومتکه و دوی زندانه دا گلک خلقاتیه اشکنجدان و بیگونه کشتینه تقریبا که 15 بیت تنی لطاق مهندسین دورا 15 خانیان هاتن بکارانین با انبار و کارگه چکان و اف کارگه موشک و هاون دستگیر قاذیفه لی هاتن درست کرن. زیدباری خانیان خلکی کو داعش بو کارگهên çekî bi kartînan dezgehên hikûmî jî ji evê diyardê bê beher nekirîne. Zankoya Mosulê ku di nava avahiyê serokatiya Zankoyê da kargeha durustkirina kerestê TNT hatiye aşkerakirin û zêdebarî çêkirina çekê destkirt. ev amîra tornê ye ev ya Daişên bo durustkirina çekan bi kartanîn û bombe û zêdebariya ev torneya patrî û qenîneyên gazê li vê re hene û ev hemî beş û avahiyê vê de kargehê çêkirina çeka û bombana hemû alavê çekan e û çekên kîmyawî û li vê de hemî tişt durust dikin li Zankoyê. Zankoya Mosul cihê ilm û zanînê bû bi hizaran gencên evî bajarî bawernamên gelek baş destxwe înayne li evê Zankoyê. Belê piştî hatina çekdarên Daeş, Zankoya Mosul bibû kargeha çekê destkird û seyarên xwekoş. Kawa Emer Dengê Amerîka, Mosul.